Selamun aleykum bîma sabertum fe ni'me uqbed dar. Melaiket vê ji te re ji hin kar re dibêjin, ew hinek kî ne? Di ayetê berî vê de Xwedê Teala ji me re ewsafê va kesa dibêje. Ellezîne yûfûne bi'ehdillâhi we lâ yenqudûnel mîthâq Ê ku soza xwe bi cih tênin, soza xwe xera nakin. Wellezîne yesilûne mâ emerallâhu bihî en yûsela we yexşewne rabbehum we yexafûne sû'el hisâb Ê ku silet rehm dikin û li ê dora xwe dipirsin û ji Xwedê Teala ditirsin û ditirsin hesabê wan nexweş bê. Wellezîne seberû ibtîgâ'a wechî rabbihim Ê ku ji bo jê Xwedê Teala sebir kişandin. We eqamû's-selat Li mêja xwe kirin di ewela wextê wê de bi erkanê wê, wacîbatê wê, sunenê wê, xuşûa wê. Wa enfeqû mimma rezeqnahum sirren we alaniyeten. Bi dizî jî û bi hişkere jî infaq kirin. Wa yedraûne bilheseneti-seyyi'e. Xerabiyê bi qenciyê vedigerênin. Ulaîke lehum uqbed-dar. Ev kesê ku ev sîfatê wan e, uqbed-dar nesîbê wa ye. Dawiya bi xêr nesîbe ye. Bêje ev uqbed-dar çi ye? Cennatu edni yedxuluneha we men selehe min abaihim we ezwacihim we zurriyatihim. Ew cennatu edn in. Cennatu edn çi ye? Qesrek li cennetê ye, jê re tê gotin edn. 5000 deriyê wê hene. Xwedê Teala dibêje dikevine wê qesrê de, dikevine wê cennetê de. Ew jî û însanê salih ji dê û bavê we û pîrekê we û zarokê we. Welmelaîketu yedxulûne eleyhim min kullî bab. Melaîket hemû deriya ve derbas dibin, silavê li we dikin, bi xêrhatinê bi we dikin û ji we re tebrîk dikin ku ketine cennetê de. Wê hingê melaîket dibêjin, Selamun aleykum bîma sebertum fe ni'me uqbed dar. Xwedê Teala me tev deka bikê ji ba kesa. Amîn.